Bînerên hêja temaşevanê bi rûmet, ji Ajansa Nûçeyan a Hawarê dema we xweş bê. Êrîşên ser gelên Êzîdî êr Şingalê berdewam in. Tiştê ku DAIŞ nikarîbû bike hin pîlanê din û hin hêzên din ku piştgiriya DAIŞ destpêkê kirîn niha dixwazin li hemberî gelên Êzîdî komployên xwe berdewam bikin. Niha jî ji bo rewşa Şingalê bêhtir em zanîbin pîlanên ku li ser civaka Êzîdî çi li wir diqewime, gerek civaka Êzîdî bi çi rengî li ber xwe bide li hemberî van pîlanan, van komployan. Niha jî hevserokê navçeya Sinûnê ya Şingalê bi me re ye, Xwedêda Elyas e. Mamoste Xwedêda dema te jî xweş bê. Dem ba ser çava xêr û selamet, spasiya we kirim. Niha mamoste wer wek her kes dizane niha civaka Êzîdî 73 fermana de derbas bibû ya herî dawî jî 2014 bû ya ku li ser destên çeteyên DAIŞ'ê hatibû qewimandin. Bi hezaran gelên Êzîdîn hatin kuştin, bi hezaran jinên Êzîdîn hatin revandin heta niha jî çarenûsa bi sedan wan nexuyaye. Niha pîlanên ser Êzîdiya jî dîsa berdewam in. Beriya çend rojkî dîsa cêşa Iraqî êrîşê xwe li ser Şingalê berdewam kirin. PDK'ê bi hin rêyê din dixwazin komployê xwe ser Êzîdiya berdewam bikin. Niha win li Şingalê ne, taybet jî navçeya Sinûnê ya ku şer lê jî hatibû qewimandin. Li hemberî Asayîşa Êzîdxanê êrîşên dewleta Iraqê hebûn. Hikûmeta Kazimî êrîşên xwe berdewam kiribûn. Nerîna we çi ye rewşa ku Şingalê niha tê ve derbas bibe tu dikaribî hinkî ji me re şîrove bikî? Spasiya we kim û silav û rêz ji godarê hêja re. Yanî îro em wek em miletê Êzdî xaseten taybet xelkê Şingalê ka fermana 2014 heta roja îro berdewam e. Yanî ew wextê 2014 ka wek gotî hêzêt emnî KDP û hikûmeta Iraqê ke nikarîn vî miletî biparêzin, li fermanekê re derbas kirin, wî pîlanî careke dî ser me ser me dine meşandin. Yanî em li ber em li bin fermanê re derbas bûn, fermana 2014 yanî xortê Êzidiya miletê Êzidî wek dest bi reslahê hêzek dana avakirin, berxwedaniyek dana avakirin. Li ber xwe dan yanî mixabin îro hikûmeta Iraqê dibîne wan hêz ew hêzê dika berxwedanî kirîn û li ber xwe dayîn û nehêlan nehêlan ka çayê Şingalê bikeve îro hikûmeta Iraqê û mala Berzanî bi şiklekî çavekî dî li wan xorta wan gênca nêrê yanî ka dibîjin hêzê ne şer'î ma îro em îro em hikûmeta Iraqê nêrin hikûmeta Iraqê sîstemê wê va heft va heft meh derbas wîna nikarin hikûmetê bişikirîn. Yanî îro hikûmet hikûmeta ka êrîş ka aniya ser çayê Şingalê bi dextê mala Berzanî bi dextê mala Berzanî û Erdogan van êrîşa vîn pîlanê ev pîlan ê girêdayî 2014 heka Yanî dixwazin Şingal bidine valakirin miletê Êzdî Şingalê nehêlin. Yanî hemû mihawirê wan, pîlanê wan, tank û topê wan mihawirê dikin ke Êzidî çiyayê Şingalê bidine valakirin. Ma îradek miletê Êzidî tî re derbas bûye, 73 ferman, 74 ferman tî re derbas bûne, îrada xwe ti cara teslîm nekirîna û sera xwe ti cara teslîmî yek nekirîna wê berxwedaniyê bikin heke miletê Êzidî çar xort mayna xwe teslîmî dijmin nakin, bila dijmin baş zanibê. Yanî mixabin ew tank û topê dika wextê wextê di doy heyva pênc wek du babêt birinz ewê dika anîne ser anîne ser nuqteyê asayîşa Êzîdxanê. Yanî dewletê NATO wan il herbêt herbêt ê dolî herbê dolî wan istixdam dikin. Yanî ne istixdam dikin ka Dijî miletekî, miletekî ke li bin fermana re derbas bû, miletekî ke xwe xwe bi rê ve birî, miletekî xwe xwe xwedan kirî, miletekî xwe xwe parastî. Mixabin hikûmeta Iraqê îro wan tank û topa dijî vî miletî dana karanîn. Yanî min bi çavê xwe dît di baba Birenz, di baba Birenz yanî şerê şerê ê xortê Êzidiya kir, şerê asayîşê kir li Sinûnê, li Sinûnê û li milê Dugurê. Yanî em wek yanî em lîd nêrin heke çiro tank û top beranberî miletê Êzdî kar anîn zext û zorêka mala Berzanî zextê hikûmetê dike heke hikûmet îro naşikilandiye yanî şiklê ê esaba şiklê mafya êrîşî dera dikin bercewendiyê xwe dine meşandin weke yanî mixabin Weke sala 1900 û 1996 ke çilo. Îtîfaqî mala hikûmeta Sedam Hisên re kir wisa êrîşî Erbîl kir heka hingê wek Hizb Îtîhadî Niştîmanî Kurdistanî li Erbîl de bû ew jî yanî ew jî bi îtîfaqî bi dewleta Iraqê re kir bi cê Sedam re kir êrîşî Erbîlê kir yanî nefsa wî pîlanî îro ser Şingalê dide meşandin heka Şingal bide valakirin. Hedefa wan a esasî miletê Êzdî Şingal de nemîne berjewendiyê xwe bidine meşandin û şerê wan î taybetî ke îro ser Şingalê didine meşandin xeteke stratejîye ke bi dewleta ve tête girêdan xeteke stratejîye ke divên berjewendiyê xwe ê sedsalî li vê derê bidine meşandin Tîfaqa Lozanê yanî xwe Şingalê de bicî kin. Yanî îro Xortê Êzîdiya Xortê Êzîdiya îradek hatiye avakirin Xortê Êzîdiya astengê em nahêlin kar û xebatê xwe bidine meşandin heke îrada miletê Êzidî nedine naskirin hêzê Êzîdiya nedine naskirin ma em wan em tîfaqê wan qebûl nakin em tank û topê wan qebûl nakin careke dî êrîşî me bikin û careke dî yanî miletê Êzidî ji xwe re bibînin weke kola bên yanî bên kar û xebatekî Şingalê bidine meşandin. Eva 8 sal derbas bûn komkujî bi çayê Şingalê îtirafî nekirîn ranekirîna. Yanî 2000 û teqrîben 800 însan ji çayê Şingalê çarenivîsa wî xwe diyar nîna. Ma em ê çi rêkê bidina pîlanê wan ê qirêj Pîlanê wan ê ke ew sebeb ferman em li bin fermanekê re derbas bûn 7000 însan li bin wê fermanê re rû rû çû hate qetilkirin hate ixtisabkirin yanî şêwayekî irhabî nema haka vî miletî eşkence nekirin haka wisa nedane meşandin. Em ê çilo karibin wek gotî medherê wan dîtina wan em ê bidine qebûlkirin heka ew sebeb siyaseta wan a xelet siyaseta wan a şaş heka 2003 hatin ketine Şingalê de heta 2014 11 sala çi kar û xebatê Şingalê de dane meşandin çi dane avakirin tiştek nedane avakirin bes em li bin fermana wan re derbas bûn. Divên weke berî 2014 wî sîstemî bînin Şingal bidine meşandin û miletê Êzdî bidine bin kontrola xwe. Ev nayê te qebûlkirin. Miletê Êzidî darû berê çayê Şingalê axa Şingal xiyanet yanî xiyaneta nada qebûlkirin careke dî xiyanet ser Şingalê veke. Berê mamosta Ilyas we jî di nav gotinê xwe de got bibûrîne. Niha ew tang û topê wan û ew hêza leşkerî da hinkî dema fermanê de 2014 bihate Şingalê belkî karîbûn ew komkujiya li gundê Koço bi taybet çêbûyî çênebûye. Niha ji xwe êrîşê wan berdewam in. Te jî got civaka Êzîdî li Şingalê wê li ber xwe bide û ha jî wê li ber xwe bide. Niha li aliyê tu jî ji xwe tu jî li navçeya Sinûnê yî hevserokê Meclisa Gel ê navçeya Sinûnê yî. Dera herî nêzîk ji em bêjin li rexê Rojava. Niha di navbera Rojava û Şingalê de jî ji xwe dîwarek tê avakirin. Ji meha Adarê ve dîwarekî bi çimento tê avakirin. Dixwazin navbera Rojava û Şingalê were xurtkirin. Ji xwe em hemî jî dizanin gelek elaqatên aborî di navbera Şingal û Rojava de hene. Rêya Rojava ew bû rêya xelasbûnê ji hezara kesên Êzîdî re dema fermana 2014. Niha li Rojava projeyeke demokratî ya Rêveberiya Xweser heye. Li Şingalê jî eynî proje tê pêşxistin. Gelo armanca wan ji avakirina vî dîwarê çi ye di nerîna te de? Yanî nêrîna me armanca wan û hedefê wan ke milê Rojava û milê Şingalê jêk qut bikin ke çilo milê xelkê Rojava ke xelkê Rojava 2014 wisa hat yanî hat miletê Êzidî xweyî derket xelkê Şingalê xweyî derket yanî divên ew planê wan ê 2014 pêk nehat divên sînorekî daynin û dixwazin fermaneke dî Şingal da ser miletê Êzidî bidine meşandin. Ew hesabê ê wê dîwarî dikin wî dîwarê weke dibêjin cîdar el azil heke çilo nêva Efrînê û milê Tirka wan dane çêkirin ew jî ew mil jî perçe kirin. Yanî dixwazin wî sîstemî bidine meşandin, wî sîstemî bidine meşandin heke hêz wek gotî hêz destê hêza jê qut kin ka ew hêza ka. Te 2014 derbasî sînor nas nekirî derbasî axa Iraqê bûyî miletê Êzidî parastî 52,000 leşkerî dewleta Iraqê vê derê bû 12,000 pêşmerge vê derê bû 2014 me xweyî derneketin em wisa rû rû fermanê ve munezemeke irhabî vesparin ma xelkê Rojava wek gotî sînor li ber xwe nedîtin derbasî axa Şingalê bûn miletê Şingal ji qirkirinê xelas kirin Divên wî planê 2014 pêk bînin ew cîdar danîn heka miletê Êzdî dengê xwe gihand dengê xwe bigihîne dinyayê dinyayek alemek hêzek nikaribê bi Şingalê ve bê. Ema îro em careke dî em ê dengê xwe bigihîne dinyayê ew hêzê dike 2014 em parastîn heka hikûmeta Iraqê îrada a miletê Êzdî neda naskirin û yanî weka berî çend roja di doy heyvê ew tank û top ew dibabêt birênz heka ajotîna ser nêf erz û eyal heka careke dî pîlan ew her hemû girêda yeke pîlanê 2014 mala Berzanî hikûmetê hemû hat girêda yeke heka çilo êrîşî miletê Êzdî kirin di doy heyva pênc heka careke dî xelkek cê xwe venegeriye xelkekî ke hatî cî warê xwe girtî heka careke dî terka vê derê bida terka Şingalê bida yanî dixwazin mihawirê dikin çi ehwal Şingalê bidine valakirin yanî em wek miletê Êzdî em terka axa xwe nadin çi dibê bila bibê bes yanî ew me jî tehalifek heye tehalifek wextê 2014 me ve hatî em xelas kirîn û derbasî vê derê bû kar û barê xwe bicî kirî û resmî vekişiyay bîstî heyva çar 2018 de beranberî dinyayê hemû beranberî elam heta hikûmeta Iraqê jî xwe elan kirin got hêzê DYPK yek gestarê PKK sahibî resmî ji Iraqê ma îro çi telbê îro çi telbê me dikin heka îro bi mehna PKK bi mehna PKK bi navê PKK êrîşî ser miletê Êzdî dikin êrîşî nuqteyê asayîşê dikin êrîşî nuqteyê DYPŞê dikin yanî ew şerêka di doy heyva pênc di doy hevê daye meşandin heka ew tank û top û ew leşker wextê 2014 anîba vê derê ti 7000 dehiye me nedan 7000 dehiye me nedan 7700 xerîc kulliya eskeriya spayker hikûmeta Iraqê ji dest neda ka ew tank û topê wan ew hêzê wan ew qewetê wan li kê derê bin na hemû yanî îro pîlanê ê nehî cotmehê ke nehî cotmehê hatiye ittifaqî nêva Erbîl û Bexdayê sala bîstê yanî ev hemû girêda yeka girêda yeka heka miletê Êzdî careke dîl bin qirkirinê derbas kin û miletê Êzdî perîşan bikin miletê Êzdî ke nehêl binin cî warê xwe vegerîn yanî çi mihawirê dikin Şingal bidine valakirin îrada miletê Êzdî hêza miletê Êzdî bela bikin. Ma îrada miletê Êzdî hatiye avakirin ne hikûmeta Iraqê ne pîlanê wan nikarê careke dîvan hêza ka yanî em bê hêz bimînin. Em ê hêzê xwe xurtir bikin, em ê pişta hêzê xwe bigirin, em ê şerê xwe bikin. Em şerê dewletê nakin, em şerê kesî nakin. Bes însanê ke bi ser me de hat em ê ber xwe bidin. Em jî em yanî mixabin ka nuha heke îro ka em dibîjin em şebê Iraqê ne û Iraq nikarê me biparêzê. Yanî mixabin wek gotî yanî fermandarê ma ê fermandarê me ke 2014 heke millet xwe li dorê kom kirîn xwe li dorê perwerde kirîn heke miletê Êzdî gihandîne yek heke nehiştin pîşa fermana 2074 girtîn yanî îro hevkarê dewleta Tirk ê weke mala Berzanî piştgiriya wan dikin heke wek gotî yanî fermandarê me weke Mam Zekî weke hevalê Zerdeşt weke hevalê Dijwar heke weke Seîdê Hesenê Seîd ev Êzîdî ne heke îro dikine hedef hedefê dijmin dijminê ke hezar ve hezarê sala dijî zimanê Kurdî radibê îro mala Berzanî piştgiriya wan dike û miletê Êzdî dike hedef miletê Êzdî dike hedef yanî naxwazin hêzeke xwe miletê Êzdî hêzeke xwe bide avakirin heke ew planê xwe ser vî miletî bidine meşandin careke dî vî miletî ji xwe re bidine kola yanî bigine kola mixabin heke em îro em îro xelkê. Xelkê Efrînê nêrin, xelkê Şehbat nêrin. Heke beranberî çavê wan wek beranberî çavê wan artêşê ê Tirk ew ê dike Cebhet Nesre û ê DAIŞ û ew hemû ka li wê derê li wê derê ser axa Kurdistanê bi cî kirîn bi cî kirîn denga hikûmeta hikûmeta partî bêdeng maya bêdeng maya îro nîvê axa a Kurdistan başûrê Kurdistanê jî teslîmî teslîmî dewleta Tirk kirî ka heke Heke naxwazê yanî naxwazê zimanê kurdî li wê dirê dijî zimanê kurdî yanî dijî zimanê kurdî derketiye mixabin îro ew ê ke dibîje ez berpirsyarê berpirsyarê ê gelê kurd im îro piştgiriya awan dike fermana ser miletê kurd e derbas dike qirkirina miletê kurd digerê xwazê hêzê hêzê wek hêzê ê dike îro şervanê dike li başûrê Kurdistan li wan çaya de Ji panzey heyvê li ber xwe din û heta roja îro yanî ew bêdeng dimînin, ew piştgiriya wan dikin. Ma îro tên garî piştgiriya wan bikî pêşmerga pêşmerga meşîna şerê ê Kurda. Yanî mixabin em dibînin em dibînin yanî xiyanet xiyanet çilo xiyanet sora keska xiyaneta 2014 xiyaneta Erbîlê xiyaneta şanzey şanzey vê heyvaka nod û heftêka heştî heştî dîsa heştî şervan şehîd ketî bin destê wan de yanî mixabin em em ê çi bîjin bes em îrada xwe teslîm em îrada xwe careke dî em teslîmî dijmin nakin û em xwe bi dijmin ve naspîrin em ê hêzê xwe xurtir bikin û em ê şerê xwe bikin yanî em Yanî heta kengê em ê bin fermana re derbas bin. Ez dengê xwe dihînime miletê êzdî, miletê êzdî şiyar bê, miletê kurdî şiyar bê. Dijmin yanî dijmin, dijminê heqîqetê, dijminê heqîqeta zimanê kurdî, ê miletê kurdî. Yanî yanî dibîjin em em berpirsyarê ê miletê kurd in na. Berpirsyarê bercewendiyê xwe ne îro. Berpirsyarê ê ê bercewendiyê xwe ne heke îro. Mamosta ez yanî Ez li vir tişkî bêjim. Niha ji xwe 73 ferman li ser gelê Êzîdî derbas bûn. Di hemiya de jî ji xwe pkk nebû. Fikrê pkk jî nebû. Ema hedefa wan yê esasî ew bû qirkirina gelê Êzîdî. Ji xwe piranî fermanên hatîn çêkirin û yê herî qirêj û yê herî xwînkuj destê Osmaniya hatin çêkirin ku ew bi xwe jî Tirkên niha neviyên wan in. Ji xwe ev pîlanê li dijî Şingalê jî te jî te bi xwe jî anî ziman, Tirk jê ne dûr in. Avakirina dîwar jî û tiştê ku hikûmeta Kazimî jî tê kirin û tiştê ku PDK'ê jî tê kirin, hemî jî bi destê Tirka ye, hemî jî bi telîmatê Tirka ye. Te behsa çend cangoriyên Êzîdî ya kirin, hemî jî bi destê Tirka hatin şehîdxistin. Niha di vir de em behsa vê bikin. PKK xwe Şingalê kişandiye. Îlan kir jî te bi xwe jî got te got li hemberî hemî dinyayê îlan kir got min xwe Şingalê kişandiye. Ema fermanê hemî çêbûn jî hemî jî PKK nehazir bû. Hedefa wan ew bû qirkirina gelên Êzîdî. Gelo ew bi xwe çima dixwazin gelê Êzîdî qir bikin? Çima dixwazin gelên Şingalê qir bikin? Çima dixwazin Şingalê ji gelên Êzîdî vala bikin? Armanca wan yê esasî ji vî tiştî çi ye? Yani ew mixabin heke heke mala Berzanî dibîje Berzanî xwe dibîje Êzidî Êzidî Kurdê resen in. Kurdê resen in ew ew garagarek yanî garagarek wek wek em bîjin bi erebî xîda. Ke miletê Êzidî tête xapandin wê garagarê. Mixabin yanî Divê miletê Êzdî şiyar bê, yanî neyte xapantin ka heke 73 fermana re 74 fermana re derbas bû a 2014 heta roja îro berdewam e. Heta roja îro berdewam e. Mana kî sebeb? Kî sebeb? Dewleta Osmanî sebeb. Mala Berzanî sebeb û ya dîtir hikûmeta Iraqê sebeb. Ev fermana berdewam e. Yanî sala sala 1914 Sala 1914 PKK çayê Şingalê hebû haka dîsa tank û topê xwe û û eskerê xwe dewleta Osmanî ajotine ser ser miletê Êzidî. Nebû wî wextî nebû. Bes wek gotî yanî PKK dike dike derîa ji xwe re dike hecet ji xwe re haka êrîşî ser miletê Êzidî bika. Yanî miletê Êzidî bûye dehayê sîraet siyasî ê bercewendî ê dolî ê îqlîmî haka meş xwe re yanî meş xwe re dikina hedef û armanc ka miletê Êzidî bidine valakirin, Şingalê bidine avakirin. Yanî Şingal xeteke stratîciya wek gotî dîraset berîn wel ser hatiye kirin ka xeteke Sînê deşta Herîr re li vir re derkeviye ser ser behrê. Ser behrê ya em Êzidî em fatorêt ê zehaya din em ê bina zehayet fatorêt wan ê mezhebî ê bên nêva bêna qewsên ê sinna û şîa. Heke her yek jî vê xwe li vir de bi cî bike, Şingalê de bi cî bike. Ew dibêjin hilal sinnî û hilal şîî. Yanî her yek dixwaze Şingal bide avakirin, bide valakirin, xwe li vir de bi cî bike, xwe bide avakirin. Em yanî ji ber çi ferman em ber fermana re derbas dibin, yanî dixwazin miletê Êzdî Şingal bidine valakirin da vê stratîjiya xwe pêk bînin. Vê îtîfaqa Lozanê ka sedsal temam dibe li 23 yanî wê mihawire kin çi mihawire yanî wek gotî yanî îro mihawire dikin heka şerekî taybet ser miletê Êzdî bidine meşandin yanî çend şêwaya hema dine meşandin. Herba elamî, herba nefsî, şer yanî çend mihawire dikin mihawire dikin qirkirina miletê Êzdî ka berdewamiya fermana 2014 heka Êzdî li vê derê nemînin. Ez wek mînak nuqtakê ez ê bîjim 2014 bernamek çêbû min ez hazir bûm ser cekî haka yek hingê wî wextî wê demî gotin irhab مناقشه çêbû got dewla İslamiye temam bû 2007 li Qeter li asîma Umanê. Dewla İslamiye temam bû dewla İslamiye wê rabêt çi mezhebî qebûl nake Şerq û Ewsat غير İslamî. Yani ittifaq hemû ittifaqî bûn hemû berpirsyarê ê dewleta hemû jî hazir bûn hingê jî mala Berzanî müşareke bû el vî qimî el Umma el Qeterê heka yani ne 2014 planê hatiye danîn 2007 hate danîn 2007 danîn û hêdî hêdî xwe mezir kir dewla İslamî ew bû heta 2014 heta 2014 temam bû. Îro 2014 heta roja îro jî ew planê fermana ê berdewamiya a fermanê ye. Ka yanî divên wê ittifaqê pêk bînin naxwazin hêzeke eskerî pîş xwe bibînin naxwazin ke yekî îradeke xwe daye avakirin bibînin naxwazin yanî divên miletekî kola miletekî ji xwe re bikar bînin miletekî ke bê îrade bibîn. Mamosta em behsa rewşa darî ya Şingalê bikin. Niha ji xwe ev çend roj in xortên Şingalê, keçên Şingalê derkevin xwepêşandana dibêjin em naxwazin hêjên eskerî di nav bajara de bimînin, medenî werin hedefgirtin. Ji xwe fermandariya YPŞ'ê got ku em hazir in xwe ji nav bajara derxin, em ê li derdora Şingalê parast bikin. Ji xwe em hêzka leşkerî ya Êzîdiyan e, goyî parastina Êzîdiyan em hazir in, parastina Şingalê em hazir in. Em xwe jî zarwê Şingalê ne, yanî YPŞ'ê bi xwe jî, Asayişa Êzîdxanê bi xwe jî, YJŞ'ê jî bi xwe jî, hemî jî xortên Şingalî ne ku raştine sîlahê xwe ji bo Şingalê, ji bo xaka Şingalê, ji bo civaka Êzîdî şerê xwe kin. Ji bo van xortên Şingalî ê ku derketin xwepêşandan e. Ji xwe em hemî jî dizanin hêzên ku dijî Êzîdiya kar dikin dixwazin van xortan ji bo xwe bidin şixulandin, dixwestin çend kesê xwe bixin nav wan der, wan xwepêşandanê wan jî ji rêya wan derxin. Gotina te dawî ya ji bo taybet xortên Êzîdî, xortên Şingalî, keçkên Şingalî gerek çi were kirin, berxwedaniya xwe çawa berdewam bikin, ji bo Şingalê, ji bo Êzîdiya gerek çi were kirin? Yani mixabin ka îro bûne 15 roj di doy heyv sisê heyvê dest bi çalakiya kirin heta roja îro yani bûne 15 16 roj heta cihê siyasî wan ji xwe re bikar tînin. Cihê siyasî wan xorta ew xortê dike rabûne ser xwe heke daxwazê dikin heke hêzê heke hêz li hundirwî î bajara de nemînin û ya beşê wek gotî fermandara ya beşê ê ser Heşda Şebî ve ê foca heştî yanî biryar da ku em gor miletê xwe bercewendiyê miletê xwe em ê hêzê xwe vekêşin yanî mixabin îro hinek wan isteğilîn istiqlal dikin heke bercewendiyê xwe bidine meşandin yanî ehzab yanî ew wan berî çend roja komîtek hate avakirin û çûna Bexdayê Mawawî Heraki Şebabî elan kir ku ev. Got ev ne girêdayî me ne û got ev ne dimî bernamecê me ne ew bi xwe çûyne. Yanî wan hêzê partî hêzê partî ew perwerde kirin û çend zilamê partî çûne wê dirê mixabin ew jî yanî wan însan însanê bê îrada însanê ka îradeke wî nebê ka hêza wî nebê yanî hinek ji xwe re kar bînin wî tayê tê zeftkirin yanî yanî gor meslehê xwe bercewandiyê xwe derketine wê dirê ê hizbî derketine wê dirê hema vala derketin wan xorta wan şebaba biryar da got ev na ev ma nametlînin ev herrak şebabî nametlîn vala derketin yanî wek gotî bê îrade derketin her yekê jî dewleta Iraqê jî her yekê 2 milyon danê mixabin qediya ma qediya êzîdiya ne qediya 2 milyona ne qediya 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 siyasetekê qediya hizbekê de qediya êzîdiya qediya qediyeka qewmekî qewmekî girêdayî dinyayê ve mixabin yanî ew berpirsyarê ma êd êzîdiya ke hizba ve şidandîn yanî doza ma kiçkit bînin doza ma mezne doza ma 7000 însan gunê 7000 însanî ke 2014 heta roja îro çarenivîsa wan xweya nebûn yanî ew gunehê wan gunehê wan komkujiya gunehê wan êd ke winda bû gunehê wan gunehê wan keçika zaroka wan hemû berpirsyarê berpirsyarê êzîdiyan ne ew ê ke dibîjin em êzîdî ne em berpirsyar in xwe dikine muxtar gunehê wan hemû ê wan ê dike bin fermanê re derbas bû bin qetliam re derbas bû yanî gunehê wanî viya ke îro hekel wan xweyî dernekevin 2014 wextê ke rêka xeta Şingalê vebûyî xeta Şingalê vebûyî wextê rêk vebûyî Başûrê Kurdistanê hingê heka milet hingê heka berpirsyara gotba miletê xwe werin em çin ser komkujiya bisekinin em em ji vê dirê nelivin heta çareke me nekin heta çareke me nekin van kom van gorêt kom ranekin ev nethate îro ev nethate serê vî miletê êzdî ferman yanî mixabin ew berpirsyar bê deng man kerman kwîr man ferman berdewam bû yanî îro dixwazin îro dixwazin heka hêzê yanî wek gotî miletê êzdî weka sala sala 1972 silahsiz bikin yanî miletê êzdî bê silah bimîne miletê êzdî bê îrade bimîne miletê êzdî bê hêz bimîne yanî sebeb çiya sebeb sebeb berpirsyarê ê miletê êzdî ne sebeb mezin û muxtarê ê miletê êzdî ne bêdeng mayna bê îrade mayna li gor bercewendiyê xwe yanî ser madekê mada çirok îrada miletê êzdî dine windakirin qewmekî miletê êzdî dine dine windakirin ser hizbeke siyasî hizb wek gotî hizba siyasî ne milka hizba hizba siyasî ne milka îro îro yanî îro miletê êzdî miletê êzdî vê li xwe xweyî derkevê qewmê xwe xweyî derkevê axa xweyî derkevê misteqbilê zarokê xwe derkevê yanî mixabin mixabin ez dibînim Ez dibînim sebeba reîsî ke ev milet li bin fermanê re derbas bûyî sebeba reîsî berpirsyarê berpirsyarê êd êzîdiya berpirsyarê êd ê wegotî êd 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 şaş êd êd şaş êd ke madê ve girêdayî ne bi ne bi axa xwe ve girêdayî. Hevserokê Meclisa Gel ya navçeya Sinûnê ya Şingalê Xwedê de Elyas spasiya te dikin ji bo beşdarbûna û van nirxandinê te ji bo rewşa Şingalê. Spas dikim memnûn spas ser çava ser serê ser çava.